Hunermendê Kurdistanê yê navdar Şivan Perwer di çarçoveya beşdariyê di hevdîtineke taybet ji bo kanala Kurdistan TV li Parlemana Yekîtiya Ewropayê got ku referandûma Kurdistanê di sala borî de bi encama xwe ya mezin ku 92 point 73 bi dest anî li cîhanê yeka nebû û tu welatan bi vê rêjeyê dengdan nedaya. Lê mixabin ji ber ku piştevaniya wê nehate kirin bi ser neket. Şivan Perwer serbar kir û got ku ya herî girîng di referandûmê de ew bû ku miletê Kurdistanê bi dil û can û hêvî referandûm encam dan. Her wiha bang li tevgera siyasî ya Herêma Kurdistanê kir ku bixebtin û dostên xwe ji welatên Ewropayê û yên xwedî biryara navdewletî dirust bikin. Ew referandûma Kurda li dinyayê unique bû, tekanî bû, yanî her serkeftî referandûm bû. Yanî li dinyayê li ku deverê referandûmek çêdibe 40%, 50% 40 û tiştekê, 50 û tiştekê ha ha berxwe didin. Yê Katalonan, yê Quebecan, yê nizanim gelek miletên dinyayê Baska ya pir mileta yanî çêdibe wek ya Kurda nebû. Ya Kurda hindik mabû bigiha sedî. Ev e li dinyayê yekane referandûm bû çêbû. Lê mixabin piştevaniya wê nebû. Ji ber wê jî bi ser neket. Zane. Lê em ji bîr nekin ku miletê Kurd bi dil û can bi hêvî nêzî wê referandûmê bû û baş kir. Hêz û hereketê Kurd kê xwest kê nexwe ne mesele belem daxwaziya gel daxwaziya milet girîngtir ji her tiştî miletê Kurd nêz bû raya xwe dengê xwe da û li dinyayê yekemîn referandûma serbilind pêk anî. Dîsa bila gelê Kurd hêviya xwe wenda neke, ew hêvî her bilind bimîne, belem bila hêz û hereketê Kurd bixebitin, dostî çêkin li gel hêzên dinyayê ew zor girîng e. Bila piştevaniya Almana hebe, ya Amerîkan hebe, ya Rûsa hebe, ya Îngilîza hebe, ya Parlamenta Ewropa vê gavê em li wê rê ne, bila hebe ev e dikane çareser bike. Ji ber wê yekê gotina min ji wan re ji siyasetmedaran re bila piştevaniyê ji miletê Kurd re amade bike, miletê Kurd amade ye. Amade yî bibe pêşmerge, amade yî fedakariya mezin bike, amade yî bibe şehîd, amade yî di her warî de miletê Kurd amade ye. Tenê siyaset bila.